Li gundê Eyn Qesrê ne. Gundê Bişarê Çeto. Derbarê Bişarê Çeto de çend stran hene. Helbet her stranek jî çîrokeke wê. Bişarê Çeto di jiyana xwe de hem şerê nava malbatê de hem nava eşîra de hem jî yê li hemberê dewletê de nav kiriye. Em ê dor bi dor behsa wan çîroka bikin. Ji kal û bavan va mezinê eşîra Pencînaran e. Ji berî wî ya Çetoyê bavê wî ya Îskanê kalikê wî jî. Îskanê kalikê wî Îskanê Qasim dema mezinê eşîrê ye pizmamê Îskan Bişarê Mamed wî vedixwîne mala xwe. Îskan jî diçe. Lê di fîncana qehwê de jehrê dide bi zimamê xwe. Îskanê Qasim dikuje. Xwe dibe serokê eşîrê li vê qesra pişme de rûdinê. Hersê zarê Îskan Emer, Dewrêş û Çeto sêwî dibînin. Sofî Hisêyê apê wan êtîmê birên xwe mezin dike. Hersê bira dema mezin dibin tola bavê xwe hildidin. Bişarê Mamed dikujin. Pey ra Çetoyê bavê Bişar dibe mezinê eşîrê. 18 saliya xwe de li vê qesrê de rûdinê. Di sala 1880 de Osmanî ji bo serweriya xwe li heremê bide cihkirin, ji ber ku hin mezinê eşîrê Kurdan bacê nadin û alîkariya Osmaniyê nakin, Abîdîn Paşa peywirdar dikin. Abîdîn Paşa tê Amedê rûdinê, derbarê mezinê eşîra yê gurra Osmaniyê de nînin, raporeke amade dike. Nava wan de navê Çeto jî heye. Pey re Di sala 1880 de Çeto digirin û sirgûnî Siwasê dikin. Dema Çeto dişînin sirgûniyê Mamedê Bişar, kurê Bişarê ku Çeto û birayê xwe kuştibûn. Mamedê Bişar tê li vê qesrê de, qesra Eynqesrê de rûdinê. Zarê Çeto, Bişar, Cemîl, Îskan, Genco û Mecîd ji gund dertênê diçin gundê Meriyê. Sê salan şûnda Çeto ji sirgûniyê vedigere. Lê Mamedê Bişar mezintaya eşîrê nadê û ji qesrê jî dernayê. Eşîr ji mezintaya wî aciz in. Lê Çeto tiştekî bike jî tune. Dema Bişarê wî digihîje lê dixe kurê Mamed dikuje. Hezê li piştî Salihê Mihemed bavê hediyayê rûnê em lawî ro bişkûna ji kê re tim tim cara bibê em tu ji ronîka hez û çavê em çêtir ronî. Mamedê Bişar li vê qesrê û gund ji Bişar re dihêle xwe jî diçe gundê Kelemerhanê. Çend salan şûnda xulamek tê dibêje ku min Mamedê Bişar dît, kereke wî jî tunebû, dar êzing dabûn pişta xwe, 70 salî ye, nikaribû ew jî bibirçiyana, erdê diket dihejiya. Halê wî perîşan bû. Bişarê Çeto dişîne pey Mamedê Bişar, hildide tîne gundê Eyn Qesrê û li vê qesrê de odekê dide wî û jina wî, heya mirina wan jî wan mêze dike. Bişar jî wek kal û bavê xwe bacê nade Osmaniyê û alîkariya wan nake. Ev pir zora Osmaniyê diçe, jê aciz in. Ji Bîlîsê di bin fermandariya Hesen Axa de Yekînek tê ser Bişar. Lê fermandar canê xwe dibe. Ji wê şûndatir padşayê Osmaniyê Evdilhemîd bi xwe ser girtina Bişar disekine. Di sala 1880 nehan de Bişar tê girtin. Lê dosya wî xerab dibe, çend mehan şûnda şûnva vedigere dadgeha Wanê li wir jî Bişar berat dike. Ew dosya tê girtin. Lê ji ber ku şikyat zêde ne Bişar cardin tê girtin. Ev girtina Bişar pir zora malbatê diçe. Dengbêj geh bi devê Çetoyê bavê wî geh jî bi devê gulêya hevjîna wî jê re dibêjin, Bişar, me xêr te nedîtiyo, bila tu bimrayî, bi wisa destgirêdayî pêşiya cendirma nêbûyayî. Lege legê dilê min rehma Xwedê xwe ji min goqê wîne eskerê Eliyê û nisna bibe qewmê êçiya. Le min zabû ji axa wa qelra xwe girtî Hesoê Îbrahîm axayê ê bi şêriya Wele ro li nîda du heb cendirmê Romê bi destê bi şarî çetoê bi şarî waxê girtin te derxiste ji nava ya taxa laho ji nava ciya le berê te da. Şerê Bişarê Çeto û Emê Gozê jî balkêş e. Ew şerê li Baximzê çêdibe. Emê Gozê jî ne merivekî ayînoyîna ye. Ew jî mêrxasek e. Hê jî herêma me Serhedê jî dema yek ji ber zulmê nareve jê re dibêjin pa çima tu bûyî Emê Gozê? Bi wî avayî. Derbarê wî şerî de du gotegot hene. Li gorî gotegotekê Bişarê Çeto li herêmê pêkutiya Êrmeniya dike û Elîkan jî wan diparêzin ji ber wê yekê Bişar diçe ser gundê Baximzê. Lê li gorî gotegotekê jî çend etarên Sêrtê tênê Herêma Elikan tên şêlandin û tênê şîkiyata xwe jî Bişar dikin. Bişar jî mezinê wan ji Hesê Ozmîn re merivekî dişîne. Dibêje bila malê Eta re şûn va bidin. Lê Hesê pirsê çoş dibêje. Pey wê ya Bişar Etaran re dibêje hûn herin şîkiyatê çêbikin bila serê min nekeve belê. Ez ê jî bavêjim ser Baximzê, Baximzê bişewitînim. Esker jî tênê, Bişar jî tevî merivê xwe diçe, dora Baximzê dipêçin. Gula dibarînin. Merivê Hesê hemû direvin. Di kozika dawîn de Emê Gozê qeyd Lingê xwe girê dabûye. Nifte jî avîtibûye. Heya gula xwe ya dawîn şer dike. Gotin ew gotin e ji ber ku civaniya xwe da emê demekê malbatê dixeyîde diçe ba bavê Bişar Çeto û Bişar û emê hev nas dikin. Bişar naxwaze emê bê kuştin. Dibêje. kozikê derkeve here. Lê Emê qebûl nake. Gula dawîn ki xelas dibe, Emê jî dikujin. Bi îlankirina Meşrûtiyetê re rol û rista Êrmeniya di nav rêvebiriya Osmaniyê de zêde dibe. Şikyatê derbarê bişar de yên Êrmeniya ji herêmê jî zêde dibe. Ji ser wê yekê dewlet tê ser bişar, bişar keşekî wenda dike. Keşekî winda dibe, teqîbat dest pê dike, teqîbateke tund e, Bişar hewariya xwe dike Îbrahîm Paşayê Milî. Ji ber ku tekiliya Îbrahîm Paşa û Evdilhemîd baş e ji ber wê yekê. Lê na. Tiştek ji wê hewariyê dernayê. Şûnva vedigere heremê. Husnî Paşayê waliyê Bilîsê dema ku Bişar nagire dewsa wî kurekî Bişar û nebiyekî Bişar digire. Bişar jî dike firsendê dema hevjîna walî ji Şamê tê yê ser heremê re derbasî Bilîsê be, hevjîna walî dîl digire. Walî tengav dibe. Girtiyên malbatê berdide. Bişar jî hevjîna walî berdide. Lê şermana Bilîsê jî namîne. De berê eşîra terş ji hev talan dikirin. Ji pencîneran diçin terşê mala Dîbo tînin. Ji gula mala Dîbo Silêmanê Mistê jî terşê pencînaran radike. Gayê Mistoyê Reşo dibe. Mistoyê Reşo Bişar re dibêje, Bişar jî Cemîl û Gencoyê birayên xwe, Ehmedê Îskanê bi zimamê xwe dû wan dixe. Hinda çiyayê Kolik pevçûn çêdibe, Silêmanê Mistê tevî sê mêrê mala Dîbo têne kuştinê. Ji pencînaran jî Gencoyê birê Bişar. Dema Cemîl wan meytê Genco tînin, meytê Silêmanê Mistê jî çolê nahêlin, wî jî tînin. Tînin ber kaniya gundê Eynqesrê datînin. Bişarê Çeto ji Mela re dibêje, Mela, gunê min stûyê te. Tu ê Genco û Silêman bi heman awayî û nazik bişoyî. Qet ferqê neke nava wan. Birînê her duyan jî eynî pembo bike. Wisa jî dikin. Dema diya Silêman dibîse ku kurê wî ya hatiye kuştinê û meytê kurê wî ya birçûne gundê Eynqesrê, Ew jî tê gundê Enqesrê. Ser her du miriya da jî, ser her du kuştiyan jî dilorîne, ne bi tenê ji bo kurê xwe. Pey ra Silêmanê Mistê û Gencoyê Çeto dispêrin axê. De xatir dike Silêman û Leonê nemanê xweş nemanê De kurê xatir Silêmanê Mistê bavê Hezênê xwe girê da bi romanê De kumoy kolozê xizbê bi nav çavê. Bişarê Çeto di heman demê de dîplomatekî baş e jî. Dema meşrûtiyeta duyemîn tê îlankirin, ji bo pêşiya lîstikên li hemberî xwe bigire, nameyekê dişîne Îstenbolê re çarê berfanbara sala 1980 de. Dibêje ku ez bi we re girêdayî me. Disa bi heman awayî dema sala 1912 de şerê Balkana dest pê dike, vê carê disa namekê dişîne. Dibêje ez dikarim hezar şervanên Kurd bêmê alîkariya we. Ji ber ku derfetê Osmaniyan ku hezar kesî ji Xerzan rêkeve bibe Îstenbolê û tevlî şer ke tune, dibêje na mala te ava. Ev kêrî Bişarê Çeto tê. Lê Bişarê Çeto di heman demê de tolhildanê re jî mêrekî mêrxas e. Dema ku adara sala 1914 de Mele Selîm, Seyîd Elî û Şêx Şabedîn li Bilîsê serî radikin, dilê wî bi wan re davêje. Heta wê gavê Keşîş Xaço nameyan dişîne Îstenbolê û Patrîkxanê re. Dibêje ku ji ber ku serhildana Bilîsê de Êrmeniya alîkariya Kurda nekiriye, dibêje Bişarê Çeto pêkutiya me dike. Kazim Paşayê fermandarê tabûra Bilîsê fermandariya serleşkeriya Osmaniyê dike, şikandina serhildana Bilîsê de. Bi destê xwe Şêx û Seyîd darve dike. Dema serhildan tê şikandin, berê xwe Hezîrana sala 1914 de dide herêma Bişarê Çeto. Tê heman aqîbetê bîne serê Bişarê Çeto jî. Lê pevçûnê de wî sax dikirin. Kazim Paşa tînin vî gundî, Eyn Qesrê, Bişarê Çeto şêniya dicivîne, şêniyên der û dora xwe dipirse. Dibêje ku viya Şêx û Seyîdê me darvekirin, cezayê wî jî hûn ê bidin. Gel jî dibêje em jî wî darve bikin. Kazim Paşa li vî gundî darve dikin. Heman demê Ûris êrîşî Serhedê dikin, gav bi gav Serhedê hildidin bin destê xwe. Ji ber wê yekê Osmanî ser Bişar de nayê. Bişar vê wek firsend dibîne. Hem ji bo erdê wiya nekeve bin destê Ûrisêtê, hem jî ji bo Osmanî wî efû bike, merivên xwe hildide, berê xwe dide eniya şer, diçe Xoyê. Bîstşeşê çilê sala 1915 de li Xoyê şerê li hemberî Ûrsêtê de tê kuştinê. Le tinga li ser destê Bişarê Çeto Bişarî waxê bi sê toqe laho bi sê bazine. Ez ji gotinê alemê ji tirsand û hemce dilmê Romê. Te îro kulav li xwe kir ji xwe re bû şivanê bizina.